Hikmet û Hikayet Bi navê Hikmet û Hikayet ji bo aramiya dilan pirtûkek nû li ber destên xwendevanan e. Mele Sadullah Taşan pirtûka navborî amade kiriye û pirtûk ji Weşanxaneyê Nûbiharê derketiye. Di pirtûkê de pirsgirêkên civakî, peyamên girîng, nexweşiyên derûnî, ilm û hikmetên pêwîst bi çîrokên hikayeyên meraqwer û balkêş jî girtine. Nivîskar di pênc beşan de hikayeyên çîrokên cûr bi cûr ji çavkaniyên heyî dane hev û ew bi cîh kirine. Li gor Quranê û hedîsên pêxember û gotinên navdaran piştî her çîrokê hikmet, îbret û hîsê hatine nivîsîn. Pirtûk jî li ser vê xetê hatiye amadekirin. Beşa yekem a vî pirtûkê ji Gulistana Sadiyê Şîrazî hatiye bijartin. Beşa duyem jî serpêhatî nivîskar û derdora wî pêk hatiye. Nivîskar di beşa sêyem de hîkayetên ku pêxember ji eshabiyên xwe re gotine û hîkayeyên gelek bi îbret û meraqwer bi cih kiriye. Amadekarê pirtûkê Taşan beşa çaran ji bo zarokan veqetandiye. Di vê beşê de ji bo perwerdehiya zarokan çend çîrok hene. Sadullah Taşan beşa dawî yanî beşa pêncan bi gotinên weciz yên rênîşandêr temam kiriye.